9 tane Amerikan üssü nerede? Yunanistan'da kuruldu. Peki bu üsler Bismillahirrahmanirrahim. Belê, divê ne heb qerargah û hewalanî û ustê merkezê Amerîka li Yunanistan hatine damezrandin û avakirin. Belê, tu vêya tu qebûl nakê. Nevaye di nav dewleta te de jî merkezê hewalanî Amerîka hene. Ama di sıra yekemîn de Încîrlik Adena. Yani ewil divê ku tu ji binê NATO'yê derkevê. Tu wan hewalaniyê Amerîka û Îsraîl tu ji nav xwe rakê û hewalaniyê hevalaniya Qonyayê ji perwerde û eğîtîma pîlotê Îsraîl re ku newin tetbîqatê xwe li wê dirê nekin, tu gihet musade nekê bigire. Wekî ku tu baweriyê bi vê Qur'ana pîroz tênê û car carna tu dê nîşandan û tu wê Qur'anê jî dixwînî wek Abdulbasit. Ya Qur'ana pîroz dibê gelî bawermenda. Filla û Yehûdiya ji xwe re nekine serok û mezin. Ev Yehûdî û Filla ti carî xêra we naxwazin. Kî ji we van Filla û Yehûdiya bike serokê xwe ew jî dibê ji wan. Ê vaya hûn dibinê NATO ava de ne. We bi ku ve bişênin hûn mecbûr in herin. Her carê NATO Amerîka wê bi dewletekê re herbê bike û wê bakê we jî wê bi heydê we nearî min. Amerîka ket Afganistanê de Orê jê re vekir û eskerê xwe şiyande arî wê li Afganistanê nobet jê re girt. Kete Iraqê de bi milyona însan kuştin warê jê re vekir. Libyayê xist û jê re vekir. Yanî bela xwe li kîjan dewletê bixê hûn mecbûr in hene arî wê. Dewletê NATO'yê Rojhilata Navîn hemû jî arî wê dikin. 70 sal berê çû li Qorayê xist û çû eskerê Mislimana û şiyandine arî Amerîka. Divê gaziyê Qorayê şehîdê Qorayê. Ma di riya Îslamê de hatine kuştin. Di riya Amerîka de, di riya NATO'yê de hatine kuştin. Ku da wa gaziya, ku da wa şehîd in. Avan partiyê weke CHP wan têkevine binê NATO'yê de jî em ê bê erê normal e. Ê goyê tu Îslamê dibêjî û tu xwe bi Îslamî dê nîşan dan û tu Quranê dixwînî. Ê di heydê a 20 salin jî tu îqtîdarê firset û îmkanata ku Allah Teala daye te nedaye tu kesî. Di heydê ji binê NATO'yê derkeva û Încîrlikê bigire heke bira rast e. Heydê bide nîşandan. Olo bi gotinê tenê çênabê.